Bismillah, elhamdulillah, weselat weselamu ala Resulillah, rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li ser hingû bin. Xweşhal û bextewerîn xelekeka dî li bernamê pêşeng geştîne êk. Di xelekên borî de me behsê zanayê mezin, pêşeng û navdarê cîhanê bi şêwekê giştî û taybetî cîhana îslamî zana Ibn Sînayê kir. Me behs kir ku bijîn rojavayê çawa bijîn wesfa vî zanayê me misilmanan Zana Ibn Sîna kiriye di biya vê nûjdariyê de û biya vê felsefê de û biya vê zanistên dîtir de. Her dîsan medxeleka borî de behsê destpêka jiyana wî kir û ku çawa zanist li xwe kom kiriye û çawa bijîn Zana Ibn Sîna bi vê meznahiya xwe ve û van berhemê xwe ve ku 200 pertûk nivîsîne û çendîn peyam û gotar belav kirîne serdemê xwe de. Me behs kir ew karîgeriya ku wî kirê li ser Rojavayê, me behs kir ka çawa ev zanê henê li destpêkê pê geştiye. Hel destpêka xwe de li bajêrê Buxara me got ku zanayên bijîn wî serdemî li mala babê wî ku waliyê Buxara biye, her şev kom dibîn û danûstandinên zanistî encam didan zana Ibn Sînayî li wî demê de jê wî pênc sal bîne. Pişikdarî di danûstandin û gengeşên zanayan de kiriye ku biye rê xweşkerek û bijîn egerekê mezin ku zana Ibn Sîna pitir bijîn şewq û viyan û hejê kirin bo zanistî li dev peyda bibîtin û berev zanistan ve biçîtin û digel hindêj mala wî bi taybetî bavê wî gelekî harîkarî biye ku zana Ibn Sîna her zî bi zî fêr û zanistan bibîtin. Û me behs kirîş ku di 16 saliyê de çîte di biya vê pizîşkê de 14 salî bû 16 salî û di 16 saliyê zana Ibn Sîna wek nûjdarekê zîrek û lêhatî û xwedan xîbreyeka mezin nav û dengê wî di nav xelkê de belave dibin. Belê rêzan xwe dihez ket di vê xelekê de dê dirêjê deyne bi jiyana vî zanayê mezin zana Ibn Sînayê û navdarbîna wî di wî serdemê de her dîsan Rişdiya wî li ser komkirina zanistî û merîfetê û ev pîlangêriyê dijî Ibn Sînayî û ev nehezên ku pîlan dijî wî digêray taybetî di kuşkên emîrên wî serdemî de dê bi heskên xwe dihesket vê xelekê de û her dîsan geştêt wî li deverekî bû devereka dî li ber egerên têkçûna barodoxên siyasî yên wan bajêrê ku Ibn Sîna tê de dijiyay xwe dihesket vê xelekê de dê amejê deynê. Belê, piştî 16 saliyê zana Ibn Sîna ku nav û dengê wê di nûjdariyê balave bi nav xelkekî de, Emîr Nuhê kurê Mansûrê ku emîrê dewleta Samanî biye tûşî êşekê dibîtin ku nûjdarê wî bijîn pê zanîn li ser êşa wî nebîne û nezaniye û neşiyaye çareseriya êşa wî bikin. Îna nav û dengê Ibn Sînayî jî ku ê di balave bî di nav xelkekî de nav û deng digehine Emîr Nuhê kurê Mansûrî. Ew jî bijîn gazî Ibn Sînayê diketin bo yekê bêtin, pişkînîna li ser êşa wî biketin û nexweşiya wî biketin bo yekê çareseriya barûdoxî û rewşa wî ya xirab biketin. Zana Ibn Sîna bijîn çîte dev emîrî ku tu serdemî de me amaje pê da ku nav û dengê tu yê di belav vebî di biya vê nûjdariyê de û nûjdarekî lê hatî û zîrek û şareza biye. Seht kete bijîn emîrî û vekulînê li ser êşa wî diketin bû derdkevîtin ku emîriyê tûşî qurha meîdê bî û digel kolonê, êşa kolonê û nexweşiya kolonê, iltîhabatê di kolonê îna bijîtin çareseriya bi sanahiye belê vêtin tu pêgiriyê bi rênmayên saxlemiyê bikey. Û dibêjte emîr Nuhê kirê Mensûrî vêtin tu li hemî cûre xwarinekê xwe parêzê û xwe dûr bigirey, Tenê xwarina te dê bîte qesp û av an xurme. Tenê bo maweyekê divêtin tu qespê û xurmê digel avê zêdetir çi tiştê dîke nexwî û bo yekê ku saxlamiya te ev wekî berê bi zifirî te ve. Piştî çend rojekan piştî ku Emîr Nuhê kurê Mansûrî rênmayên saxlemiyê yên nûjdarê şaraza û bilîmet Zana Ibn Sînayî cêbecê diketin, Şîfa bo vî emîrê hinê têtin û li vê nexweşiyê û azar û êşê derbaz dibîtin. Keyfa paşay gelek têtin beramber da daxwazê li Ibn Sînayê diketin, zana û nûjdarê genc ka wî çi daxwaziyek heye pêşkêşî paşayê biketin û paşa bo cêbecê biketin. Zana Ibn Sînaş dibêjîte emîrî rêkê bide min ez çime nav pertûkxana kuşkê de ku mifay il zanistê wan pertûkên nav pertûkxanê de werbigirim. Ku tête gotin ev pertûkxana kuşka Emîr Nuhê Kurê Mansûrî il wan mezine pertûkxana bîye di wî serdemê de ku 30,000 pertûk bi xwe ve digirtin di hemî biyavên zanistî de. Belê, Emîr Nuhê kurê Mansûrî bi xweşhalî ve vê daxwaziya Ibn Sîna qebîl ketin û destê lê de tê, her gava ku î divêtin biçîtin di nav pertûkxanê de û mifayê li wan pertûkan werbigrîtin. Û rojane bijîn zana Ibn Sîna qesta pertûkxanê diketin û mifayê li pertûkên vê pertûkxane henê werdigirîtin. Û li dûr vî babetê nexweşkaftina Emîr Nuhê kurê Mansûrî hatiye gotinî ji ku ev Emîr Nuhê kurê Mansûrî demê nexweş bîtin wezîrê wî diçîte Buxara bi hundê Ibn Sînayê daxwaz biketin bêtin çareseriya paşayê biketin û diçîte wêrê dibînîtin ku Ibn Sîna mijîlê çareserkirina kura hejarekê ye û dibişte Ibn Sînayê hal û meselê paşayê Emîr Nuhê kurê Mansûrî Ev e ne rabe da biçîn çareseriya wî bikeyn. Zana Ibn Sîna dibêjîtin ez nahêm heta ez çareseriya vî zarokê hejar nekem. Nik min çi cudahî di navbera paşayekê de nîne û digel zarokekê hejar de bo çareseriyê. Ev ilme û ev zanîna li nik min wîjdana min aram naketin eger ez zarokekê hejar El wêrê bi cih bihêlim, çareseriya wî nekem, biçim bo yekê ku paşayekê yan emîrekê çareser bikem. Û dibêjin piştî ku ev zarokê henê çareser bîtin û çareseriyê werdigirîtin û şîfa bo têtin, piştîngî zana Ibn Sîna radibîtin, çîtin qesta Emîr Nuhê kurê Mansûrî diketin û çareseriya wî jî diketin. Her dîsan hatiye gotin Ku demê ev wezîrê Emîr Nuhê kurê Mansûrê çitenik Ibn Sînayê il Buxara dibêjîtin hal û meselêt paşay eve ne yê nexweş keftê û êşa ku dijwara li dev peyda bî vêtin bêyê çareseriya wî bikey. Zana Ibn Sîna dibêjîtin bêje paşayê vêtin ew bihêtin ew dîv çareseriya xwe bihêtin û bihêtin wekî xelkekê sirayê bigirîtin. Û heta sirayî bihêtin ez dilvêrê çareseriya wî kem û dibêjin ku paşa cilkêt hejara dikete ber xwe û digel wezîrê xwe qesta bajêrê Buxara dikin û heft roja li wêrê dimîne ve bo wergirtina çareseriyê û piştî bijîn çareser dibîtin û şîfa bûtêtin careka dîtir qesta bajêrê xwe dikete ve. Belê rêzdaran li ser van bijîn gotinan ku bo me diyar bîtin zana Ibn Sînayê cudahî nekiriye di navbera nexweşan de ev nexweşe yê hejar e yan yê zengîn e yan paşa ye û wezîr e û melîk e. Belku hemî bi çavekê wekî êk berê xwe dan bo hemiyan kiriye û ewî erkê xwe yê nûjdariyê cebecê kiriye bo bi hindê ku çareseriya êş û derdên xelkî biketin wekî êk. Belê rêzdaran û tête gotin ku zana Ibn Sîna du salan di nav kuşka Emîr Nuhê kurê Mansûrî de maye ve û pitirîn pertûkên nav pertûkxana wî de vexwendîne û mifayekî zor li wan zanistên nav pertûkên pertûkxana wî de wergirtîne. Û piştî bijîn demekê ku zana Ibn Sîna di nav kuşkê de dimînîtin, Pîlaneka darêştî tête danan ku pertûkxana qesrê tête sotin û zana Ibn Sîna pê tête tometbarkirin. Wekî me li destpêkê amaje pê day ku ev zanayê mezin berdewam li deverekî bo devereka dîtir nehezê dilê peyda bî û xelkekê çava nekirtiye ku ev zanayê mezin zana Ibn Sîna di ciyekê biçîk de nav û dengê wî bilave bin û vî zanistê hinê hemiyê li xwe kom biketin û xizmeta xelkî biketin ber hindê Pîlangêrî dijî wî hatine darêştin her dîsan nehez lê peyda bîne. Ev tometê Sultana Pertûxanê hemî xistine ser stûyê Ibn Sînayî û li ber vê çendiş tête zîndankirin bo maweyekê di zîndanê de dimînîtin. Piştî mirina Emîr Nuhê kurê Mansûrî barûdoxê welatî têk çîtin û Ibn Sîna bi delîfet bînîtin li vê zîndana bi neheqî hatiye zîndankirin bijîn rizgar bibîtin û xwe lê derbas biketin. Belê ji ber têkçûna barûdoxên siyasî û rîdanê di êk bi dîf êk de zana Ibn Sîna tûşî gelek nehametî û derdeseriyan bîtin û piştî nemana babê wî û piştî koça babê wî ew pitir bijîn rî bi rî astengên jiyanê û guhandanên siyasî û nehezî û pîlangêriyên dijmina dibîte ve. Û di wî serdemî de ku êk li egera ew bûye ev têkçûna barûdoxê siyasî serdemê xîlafeta Ebasiyan bûye, di wî serdemî de bûye ku xîlafeta Ebasî lawaz bûye û çend dewletên biçîk di nav dewleta Ebasî de dirust dibîn her deverekê bo deverekê de kesek rabîtin û dewletekê dirust kedin taybetiya vê dibêjîn ê zilhêz. Û zana Îbn Sînayî guh nedaye van astanga û van rîdanê siyasî, belku tehediya wan astanga hemiya dikir û yê berdewam bî li ser komkirina zanistî û pêşkêşkirina xizmetên zanistî bo xelkê serdemê xwe. Zana Ibn Sîna piştî ku me amaje pê dayî li zîndanê derbaz dibîtin, rizgar dibîtin, ew berev bakurê Xorasanê veçêtin li bajêrê Curcan û paşayê bijîn yê Xewarizmê Emîr Elî kurê Me'mûnî bijîn pêşwaziyek germ zana Ibn Sînayê diketin û xweşhal bît bi hatina Ibn Sînayê. Li wê rê ji berdamiyê dete karûbarên xwe yên zanistî û komeleka zanistî pêk tînît û xelkekê fêrî zanistên pizîşkê û zanistên fiqhî û zanistên felsefî diketin heta dîmahiyê. Dewlet ji beramber van xizmetê zana Ibn Sînayê de li Xewarizmê mûçeyeke heyvane bo dabîn diketin bo yekê ku jiyana xwe rêve betin û pêtivî bijîm karkirinê yan komkirina malî nebîtin belku pitir xizmetê bo xelkê Xorasanê biketin. Zana Ibn Sîna di vî mawê henê de radibîtin çend pertûkeka di biya vê ayînî de dinivîsîtin. Taybetî ev pertûka bi navê El Hikme El Urûdiye, El Muxtasar El Awsat, El Mebde Wel Mîad, El Hasil Wel Mehsûl, El Bîr Wel Îthm. Her dîsan di biya vê zanistê gerdûnnasiyê ji de hindek pertûka dinivîsîtin. Taybetî pertûka Îrsadul Kulliye ku pitiriya pêzanînên gerdûnî zana Ibn Sîna ev pêzanîn ku wî li ser gerdûnê hey li vê pertûkahnê de kom dikirin. Belê, piştî maweyekê ku zana Ibn Sîna xizmetê pêşkêşî xelkî Xewarizmê diketin careka dîtir mişext bîtin û qesta dewleta Ziyariye diketin û ji layê Emîr Qabûs û Şikmîr emîrê dewleta Ziyariye ku êk li serkirde û emîrê dibihêzê di wî serdemê xwe bûye Bijîn tête pêşwazîkirin û dikevîte ev dewleta henî dikevîte başûrê deryaçeya Qezwîn. Li wî maweyê de du kes dibine hevalê Zana Ibn Sînayî. Ewîş Ebî Hemdî Şîrazî her disan Ebû Ubeydê Curcanî ev her du kesê tenê bine qutabiyêt wî û bîne hevalêt Zana Ibn Sînayî û hevkariyeka baş bo Ibn Sînayî dikin taybetî di biya vê bijîn nivîsîna pirtûkên Ibn Sînayî de û her dîsan girîngtirîn ev pertûkê ku Ibn Sînayî di wî maweyê de nivîsay pertûka El Qanûn fî Tub ev pertûka bi navdar ku xwe di hesketin xelekên bihê dadê pitir heyne ser vê pertûka henê di biya vê pizîşkê de ku wekî bêjîn destûrekê pizîşkî biye û jêderê pizîşkî biye li rojavayê hemiyê. Û her dîsan pertûka Şîfa ku ev pertûka henîj Behsê li zanistê felsefê ye û zanistê ezmûnî ye, çi bîrkarî ye, çi fîzya ye, çi kîmya ye, çi gerdûnnasî ye, ev zanistê tenê hemiyê di vê pertûka henê de amaje pê hatîne dan û behs tê de hatîne kirin. Her dîsa di biya vê felsefê û zanistê kîmyayê ji de çendîn berhemê dî zana Ibn Sîna di wî mayî de dinivîsîtin û berdewam biye di wane gotinê de û xelkek fêrî zanistan kiriye berdewamî û xelkek li xwe kom kiriye û ev zanistê ku li defî hey Gihandiye xelkekê bo yekê xelkekê ji ku mifadar bêtin li zanistê wî. Piştî maweyekê Emîr Qabûs tête kuştin û barûdoxê welatî têk çîtin û careka dî Ibn Sîna mişext bîtin vê carê berê xwe dide bajêrê Hemedanê. Û piştî ku digehîte Hemedanê nûçeyê nexweşkeftina Emîrê Hemedanê Şemsidewle digehîte ber guhên Ibn Sînayî ku ev eş dibîte Delîveyeka baş ku Ibn Sîna pitir cihê xwe li dev mezin û bijîn emîrê Hemedanê de biketin. Hevalê wî Ebû Ubeydê Curcanî radibîtin qesta emîrî diketin û dibêjîtê nûjdarekî zîrek û lêhatî û şarezayeka baş ya di hemî êş û nexweşiyan de hey yê digel min de û ev êşa li dev te peyda bî çareseriya wî di li dev wî hête dîtin. Ibn Sîna tête daxwazkirin ji layê emîrî ve ku bihêtin temaşey nexweşiya wî û êşa wî biketin. Zana Ibn Sîna ji têtin seht ketê vekulînê li ser êşa wî diketin. Bi wî diyar bîtin ku bijîn ev êşa li dev Emîr Şemsuddewle, Emîrê Hemedanê peyda bî, Êşeka bijîn ya derûnî ye û nefsî ye nek êşeka cesedî ye. Belê rêzdaran bi çareserkirina bijîn Emîr Şemsudewle piştî ku tête çareserkirin li dîv rênmayiyên nûjdarê zîrek û lêhatî Zana Bin Sînay, Emîrê Hemedanê bijîn Zana Bin Sînayê li xwe nêzîk diketin û girîngiyeka baş didetê û cihekê bilind pêşkêşê Bin Sînayê diketin û Bin Sîna ji wêrê dest bi wanegotinê diketin bo qutabiyan û berdewamiyê dide xizmetê xwe yê zanistî û vekolînê xwe yê zanistî. Her dîsan bijîn zana Bin Sînayê pirtir di nav xelkê de nav û dengê wî belav bîn. Piştî maweyekê xelkek radibît dîsan tuhmeta dîv Ibn Sînayê vedinên. Ku elasas zana Ibn Sîna yê hizra xelkî diguherîtin û yên hizrê şaş. Yan hizrêt xirab têxite di nav mêşkê xelkê û qutabiyan de ku ê xelkî dîr têxîtin il ayînî, hizra ayînî yanî gumana bo xelkekê dirust ketin. Xelkek ev zanêt ku bijîn zîrek û lêhatî û bilîmet û xwedan ebqerî û xwedan fikreka mezin bîtin gelek cara xelkê asayî il fikrê tu û hizrê tu tênegihin zîbzî. Berhindiş zana bin Sîna ku êkil nûjdarêt bilîmet û êkil kesêt ebqerî û hizirmendekê mezin bîye zemanê xwe de pîlan dîfê tênegêran heta li dû mahiyê welê têtin ku supayê Hemedanê radbîtin ser mala wî dadgirin û zîndanî dikin. Evên ku tuhmet dirust kirîn tên givixşnal Emîr Şemsuddewle dikin ku Ibn Sînayî ekser sêdare bidetin û li Ibn Sînayî rizgar bibin. Diyar e wan dîtiye ku Ibn Sîna bûye gefek yan bûye metirsiyek ser berjewendiyê wan yê madî û yê dinyayî. Belê Emîr têlî te ve zîndanê de Ibn Sînayî sêdare nade belku tenê têlî te ve zîndanê de. Piştî maweyekê Emîr Şemsuddewle tûşî nexweşiya qurha meydî dibîtin û îltîhabatê di kolonê. Neçar dibîtin carek xwedî Ibn Sînayî di zîndanê der bînîtin û Ibn Sîna radibîtin çareseriya Bijîn Emîr Şemsuddewle diketin û şîretê di nûjdarî pêşkêşî wî diketin. Piştî ku bijîn maweyekê Hemedan dikevîte bin gefê di şer û pêkdadana digel dewrûberê dixwe. Ji ber têkçûna barûdoxê welatî pêştir êşa wî li wê dijwar dibîtin û wî egerî koça dawiyê diketin û piştî koça dawiya wî Emîr Tacuddewle ku bijîn kurê Emîr Şemsuddewle bîye, Jê wî yê biçîk bîye û têtin desthilata bavê xwe digirîte dest, belê çunkî bijîn xîbrayî û ezmûna wî ya kêm bîye di rêvebirina welatî de. Welat dikevîte destê supayê de û vê çendêş Ibn Sîna dibînîtin ku desthilatdariya supayê li ser Hemedanê gefeke bû li ser jiyana wî berhindê radibîtin Hemedanê bi cih têlîtin û berev bajêrê Esfehanê ve diçîtin. Û emîrê Esfehanê ji wekî hemî emîrê deverên dîtir Elaûddewle bi hatina Ibn Sîna gelek xweşhal bîtin û nêzîkê xwe diketin û maweyekê baş Ibn Sîna li wê rêşt mînte ve û pertûka bi nav û deng El-Însaf fîl Îrsad û pertûka En-Necat di biyavên feleknasiyê de û biyavên zanistê di ezmûnkarî de li wê rê dinivîsin û bi hevkariya qutabiyê xwe Ebû Ubeydê Curcanî û bi maweyekê ji li Esfehanê dimîn teve diyar e careka dîtir. Piştî bajêrê Hemedanê bijîn keş û hewayê wê aram bî teve zana Ibn Sîna careka dîtir qesta bajêrê Hemedanê diketin çunkî mirina wî li vî bajêrê henê bîye ku li sala 1037 ê zayînî zana Ibn Sîna li bajêrê Hemedanê Li Îrana Ewrope çûye ber dilovaniya Xwedê. Zana Ibn Sîna wekî me amaje pê dayî, di hemî zanistan de xizmeteke mezin pêşkêşî xelkê xwe û serdemê xwe kir. Û ew navdariya wî heye û ev berhemê ku wî nivîsîn û ev pirtûkê ku wî li pişt xwe hêlay, bîne hûkarek ku ev zanistê henê yê berdewam bîtin piştî mirina wî û heta Ewrope taybetî Rojava, taybetî biyavê pizîşkî de Bijîn mifayekê zor el hizr û bîrê wî û ev bijîn taybetî zanistî wî yê pizîşkî û pertûkê wî yê pizîşkî werdigirin. Xwedê hez ketin xeleka bihê dihên behsê vî zanayê mezin keyn di biya vê nûjdariyê de ka çi berhemê nûjdarî yan çi ber pertûkê pizîşkî nivîsîne di amajê deynê û her dîsan karîgeriya wî li ser rojavayê, karîgeriya wî li ser mirovayetiyê hemiyê û ev xizmeta ku wî pêşkêş kirî. Xwedê hez ketin di hîn amajê deyne pertûkê wî ka ev berhemê ku wî di biyavê nûjdariyê de nivîsî. Rolê wî yê mezin pêşxistina zanistê pizîşkî de û dahênanê wî di vî biyavê henê de Xwedê hez ketin van hemiya dê di xeleka bihê de behs keyn heta xelekeka dî bimînin bin çavdêriya Xwedê de.